Kampanya enerjiyê KGN ya li bajarê Dallasê Amerîkî dibêje eger di demê heftiyekê de çareserî ji bo pirsa firotina nefta Herêma Kurdistana Iraqê nehêt dîtin, li demê ku embarên wan jî nikarin pêtir neftê wergirin ew ê kirîna neftê ji herêmê ragirin. Li heman dem jî kampanyeke Kenedî Forza Petroleum ew jî dibêje ku wê wergirtina nefta KRI a bingehê wê li Hewlêrê rawistandiye ji ber ku embarên wê pir bûne. Mesela firotina nefta Herêma Kurdistana Iraqê piştî biryara Dadgeha Jora Bazirganiya Nêwneteweyî li Parîsê bûye mijarek aloz. Her çawa be ji rûyê siyasî ve. Lê gelo em çawa vê pirsa ku her tê û dibe pirsek cîhanî ji dîtinek qanûnî ve tê bigehin û bibînin? Doktor Azad Doskî taybetmendê yasayên nêvneteweyî ji Silêmaniyê niha rastewxwe bi me re ye. Doktor Azad gelek spas ji bo demê we. Pisyara min a yekî ew e, skala ya hatiye kirin û niha ev bûye mijarek mezin. Di nêvbera welata de ye wekû Iraq û Tirkiya, di nêvbera herêmê û Iraqê de ye, di navbera kampanya de ye. Ev çawa çawa tê gotin? Dest xoş kak Dexîl, silav û rêz bo berêzê te û silav û rêz bo hemû bîneran. Pisyara berêzê te pisyareke cewherî ye. Piştî ku ev de'waye li Jûra Bazirganiya Nêvdewletî ya Parîsê hatiye tomarkirin, tebîî ev Jûra Bazirganî li sala 1913 hatiye damezrandin wekî rêxraweka nêvdewletî ya bazirganî ku piraniya wan kompanî tê de endam in yaxud ew kompanî wextê Li nav girêbestên bazirganî kêşe rû dide, pena dide bene ber vî rêxrawa Jûra Bazirganî ya Feransî. Ev rêxrawe çawa bijî damezraweka dî heye ku dadgeha nêvdewletî ye ser bi vî Jûra Bazirganî ya Feransa ye li sala 1923 hatiye damezrandin. Ew ê berêzê te gotî. Ev e wextê li kêşe di nêvbera du dewletan hebe Tabiî te rêxraweke mezin a nêvdewletî heye li ser astê nêvdewletî ku Neteweyê Nêgirtî ye, UN e. Me li nav UN de li dîv Mîthaqa Umûm Mutehîde Mehkema Edlê Dewlî heye. Eger dewletek xerqa siyada, serweriya dewletekê dî bike, ev e Neteweyê Nêgirtî muxtasa bo dîtina her kêşeyekî. Bo ew ê ew ê berêzê te pisyar kir ku ev kêşe ya xud ev qerara ji bal vî dadgehê derçûye, Bi hîç şêwazekî peywendî nîne di nêvbera du dewletan de. Ev kêşeye di nêvbera kompaniya Botaşa Turkî ku xudanê boriyê veguhastina petrola Herêma Kurdistanê ye digel Kerkûkê jî li dirîzîngeha Fîşxabûr heta bendera cîhanî ya Turkî. Ji aliyê Iraqê jî kampanya Somo. Ji aliyê Iraqê ve jî kampanya Somo. Mane weya? Bi tekîd dest xoş. Baş e. Madem madem biryara wê biryara wê divê dibê te cêbicê kirin? Dest xoş kak Dexîl. Me ew ew girêde vî dewayê de bi kurdî kî dawakar bûye li mudeî di nav vî dadgehê de kompaniya Somo bûye ku ser bi hikûmeta federalî û di nav jî de ser wezareta nefta Iraqî bûye. Kî dawa li ser kirî bûye yaxud mudealeyhî bûye di nav vî dadgehê de Kompaniya Botaş bû. Pirs vêrê negirêdaye ku derhênana nefta Herêma Kurdistanê ne qanûnî ye yaxud li ser astê qanûn. Doktor Azad behsê firotina wê dike ne derhênana wê, firotina wê. Belê. Belê. Firotina wî ye. Kêşe li vêrê de firotina wî ye. Dest xweş. Ew ê pirsiyar zêde kirî aya heta çend radeyekî dê îltîzam pê ve dê te kirin yan ne. Vêrê tiştekê girîngê yasayî ya xwe li ser astê qanûna nêvdewletî. Ev mehkeme wekî mehkema edle duwelî ku ser bi neteweyê nêgirtiye biryarê wî ne mulzim in bi nisbet her du terefan çi dawakar çi dawa li ser kira. Eslen di nav ew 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 karnameyê ku ev mehkeme kar pê diket li ser daxwaziya her du aliyan dawa dibînin. Lê firseteke ku hikûmeta navendî ya Iraqê desthilata xwe bikar bînitin ji bo ev çend sale daxwaz ketin ku firotina neftê bikevte bin destê wê û bi taybet jî Dadgeha Federalî ya Iraqê biryarek bi vî şêweyî daye. Doktor Azad min dixwast ez pisyarê bikim. Ev biryar li ser bazirganiya berî niha ye Yan çiku em dizanin biryareke federaliya Iraqê Dadgeha Federalî derkeftî li ser wê meselê Iraq li benda hindê yasa neft û gazê pesend diketin. Ev biryara dadgehê ya berî çend rojan li ser taybet bazirganiya berî niha ye? Ev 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 dewaya ku kompaniya Somo yaxud Wezareta Nefta Iraqî kiriye li serdemê xula dawiyê Nûrî Malîkî bûye li 2014. Piştîngê hate westandin. Li 2017 piştî encamdana referandûmê li Herêma Kurdistanê Ebadî bû serokwezîran, dîsa ev dawaya colan di nav mehkema bazirganiya navdewletî ku ser bi jûra bazirganiya navdewletî ya Parîs e. Piştî hingê li serdemê Adil Ebdulmehdî li ser daxwaziya partên siyasî yên Herêma Kurdistanê û di nav jî de Amerîka daxwaz kir ku Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federalî rêk kevin li ser derkirina qanûnekê. Ew ê berêzê te gotî kak Evel destûrê Iraqê li madde 111 wextê dibêje samanê giştî mulkê hemî Iraqiyan e. Madde 112, 13, 14 zêdetir 50 madde destûrê madde destûrî hene Iraqê ku bo rêxistinê ya xwe çareserkirina her kêşeyekî pêvî bi derkirina qanûnekê ye. Hikûmeta Îttihadî li sala 2005 were danana vî destûrê. Qanûna Başe niha niha Doktor Azad ev ev qanûna derketî ev yasaya derketî yan ev biryara derketî ji wê jûra li Parîsê û li dadgehê wê wê rêketina tê gotin berî çend salan ya 50 salî di nêvbera herêmê de û bi taybet jî Partî Demokratî Kurdistan û digel Tirkiya wê dawiyê wê jî bîne؟ Ne بالتأكيد kak Dexîl min amaje pê kir yani hikûmeta Tirkiya wekî min destpêkê amaje kir ev ev dadgehe ne rêxraweka nêvdewletî Bes kak Azad Tirkiya dibêje em dê pêgirtinê pê bikin û dest pê kiriye ku rawestandiye jî. Pêvî derçûnekê yasayî ye, helekê yasayî heye, Tirkiya çaverêya derkirina qanûn û neft û gazê ye. Ji bîr neke kak Dexîl ew ê berêzê te amaje pê kirî. Mehkema Federalî jî li Iraqê ku qanûna neft û gazê jimare şeş eger hala nebim 2007 Herêma Kurdistanê îlga kir, bi dîtina min bi dîtina min hikûmeta federalî hewl dide hinda pestoyên siyasî baş e li ser Herêma Kurdistanê dirust bike çunke Mehkema Federalî bi xwe pisyar li ser e ka aya destûriyê ye. Bi kurtî bi kurtî Doktor Azad. Belê kurtî kak Dexîl. Serçawê serekî dirustbûna van hemû kêşan dernekirina qanûn û neft û gazê ye. Bi siyasîkirina Mehkema Federaliye bi dax ve li Herêma Iraqê de. Yê siyem jî li vêrê de bi dax ve têgihiştineke xelet heye bo vî pirsê ka aya nefta Herêma Kurdistanê destûriyê yaxud li ser astê qanûna nêvdewletî jî de ne qanûnî ye. Belê hindek dibêjin hindek dibêjin eva bûye keyseka keyseka cîhanî ne bi tenê Iraq û Tirkiya herêm û Iraq nan herêm û Tirkiya ne belku mesela neftê û ew ê yanî bûye kêşeyeke cîhanî jî. Bija ji rûyê qanûnî ve yanî heta çendî ew dikarin ku wê hewceyî ya neft û gazê pir kin yanî ji herêmê ji Iraqê bê pirkirin. Kak Dexîl, ew ew rêkeftina ku berêzê te amaje pê kirî Iraq gel hikûmeta Tirkiye hebû sala 1973. Baş e pisyarek xwe li sala 1973 sîstema siyasî li Iraqê de çi bû? Ne federalî bû, nizama siyasî ne parlemanî bû. Te sala 1973 li 2005 gorankariyeka giring li Iraqê hatiye kirin ku destûrek hatiye dana. Di nav vî destûrê jî de bes min divêt efû kak Dexîl. Di nav destûrê de li madde 112, 113, 114 destûrê behs diket ku ew ew bîrên naftê li berî 2005 û piştî 2005 ku têne weberhênan tê de kirin. Piştî 2005 destûrê Iraqê gelek wazih û ron e ku heqê daye Herêma Kurdistanê naftê derbînit bifroşitin. Bes bi dax ve hikûmeta Îttihadî bi rêka supayeka rawêjkarên yasayî bigire birîkar rêka vekirina birîkarnaman bo kompaniyê mazinê mihamat ya xwe parêzerî karî ez bînim sistiyeke kemterxemî min dixwast min dixwast min dixwast Min dixwast bipirsim çima rayedarên herêmê bêdeng û çima rêkên qanûnî naxine pêş lê hind wext derfetê dide me. Doktor Azad Doskî taybetmendê siyasetên yan yasayên nêvneteweyî ji Silêmanî bi me re bû. Gelekî spas. Zor spas.